Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Kantona Reqayê îro nêzî sed malbatên penaber ku ji Lubnanê derbasî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûne pêşwazî kir. Rêveberiya Xweser ji bo hêsankirina karûbarên penaberan bi hevkariya Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran her wiha bi Ofîsa Alîkariyê erebeyên ku penaberan ji Humis û Şamê derbasî herêmê bike dabîn dike. Navê penaberên ku gihiştine Reqayê tomar dike û alîkariyan ji wan re pêşkêş dike. Îro li Reqayê hejmarek malbetên penaber hatin pêşwazîkirin. Pêşwazîkirin li navenda lênerîna civakî pêk hat. Her wiha ji bo bicihkirina wan kampan wan penaberan kampa Ednaniyê hat amadekirin. كنا بلبنان صار لنا 12 سنة. Ev 12 sal in em li Lubnanê jiyan dikin. Ji ber vê jiyana me tijî zehmetî ye, di ser de jî şerê Îsraîlê bû. Heta ku em gihiştin Reqayê me gelek êş li ser rê jiyan kir. Ev pênc şeş roj in em li ser rê ne. Em perîşan bûn. Zarokên me giş nexweş ketin. Piştî ku em gihiştin herêmên Rêveberiya Xweser em rehet bûn. Pêşwaziya me hat kirin û alîkarî pêşkêşî me kirin. Çawa ku em gihiştin herêmê Rêveberiya Xweser û heta niha em û zarokên me rehet bûn. هيئة الشؤون في مقاطعة الرقة. Desteya Karûbarê Civakê û Kedkaran a Kantona Reqayê pêşwaziya penaberên ku ji Lubnanê derbasî herêmê dibin dike. Deste penaberan li nava lênerîna civakî pêşwaz dike û alîkarî û xizmetên pêwîst pêşkêşî wan dike. Heta niha hejmara malbatên ku hatine pêşwazkirin 100 malbat in. Hejmara penaberan her roj zêde dibe. Belgeyên ku ji penaberan tên tomarkirin, belgeyên ku hebûna wan li Lubnanê îsbat dike. البطاقات أو الوثائق اللي معتمدة هي.